دەمباش تەماشاوانێن شار پرێز وەک دیارە ku em dawiya demijmêra nêzik dibîn ji sala nû û dawî bi sala 2021 dêtin û em berev sala 2022 diçîn. Li bajara Duhok amadekariyeka gelek baş li vê bajarê de hatiye kirin û pêşwazîkirin li mêvanan. Mêvan zêdetir ji nevarastê Iraq qesta Duhokê kiriye. Wekî me berînok jî me amaje pê kir ku rêveberê geştûguzarê Duhok amaje bi wê çendê kir ku nêzîkî 40,000 kesan qesta Duhok kiriye bi merema ahengên serê sal de û di van geştiyaran da zêdetir xelkê navarastê Iraqê wekî me got û hindek ji wan jî biyanîne ji derveyî welat de hatîne. Me divêtin dîmenên van bi we vegwêzim û biçim raw bû çûn hindek welatiyan jî welgirim. Baş. خود انگلیسی شش کردی شرچه کی کته نمود Allah bitin. Sit heke tu bêjeme te sala 2021 de çawa derbasî deke. سال دم باش سال 2021 راستی گلک سالکا خوش بو بس پیچک جبر کرونا اول لاوه یا زحمت بو بس باش بود مایی که پشتی من واکسن دانای باشتر لحات الحمدلله. Te çi peyamaya bo salanî sala 2022? بگم Te çi heye bijî bo sala 2022? Te çi hêvî heye ku انشالله خوشتر بیتن بتنا ساخی نهن و باشتر بیتن. belê ev rawbûtinên hindek welatiyan de me divêtin dîmenên rasterast bo ev vegwêzin. Belê min divêtin hindek zanyarî li ser bajara Duhok bidem ku polîsên rêveberê polîsên Duhok jî amaje bi wê çendê kiriye ku amadekarî baş li Duhok hatiye kirin di hemî kolan û taxên cuda cuda polîs hatiye danan bi cilên medenî ku bo her rêdanekê da ku xelk tuşî çi haletekê nexwaziraw nebîtin ku wan bişên hemî arîşe kontrol bikin û di heman dem da jî rêveberê saxlemiya Duhokê jî amaje bi wê çendê kir ku Duhok li amadebaşî da ye bo rê saxlemiyên ve û wan ji mareka taybet jî danaye ku her arîşeka saxlemî hebîtin ku wan bi zîtirîn dem biçin wan haletan kontrol bikin û çareser bikin. Belê ev e dîmenên rasterast e ku li bajara Duhokê da ku ez niha li kafiyekê me wekî ku çi cihên fermî nehatî çi merasîmê fermî nehatîne kirin li Duhokê da tenê kafî û hotêl û cihên wisa xelek qesta dikin bo tenê wekî me amaje pê kir xelek qesta hotêl û kafî û cihên wisa dikin bo bi serbirina demên xweş di îşev da ku çend demijmêrekê kêm maye ku em berev sala nû diçîn.